Belê gudanî ja ji ber problemeke teknîkî me mecbûrî navber daye em nûçeyê xwe didomînin. Ciwanan têkildara azadiya Rêber Abdullah Ocalan konferans li dar xistin. Konferans bi pêşengiya Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Sûriyê û Yekitiya Jinên Ciwan ya Kantona Firatê li Kobanê li Salona Çand û Hunerê ya Baqî Xido pêk hat. Di konferansê de bi sedan xwendekar û malbatên şehîdan û endamên Kongra Star amade bûn. Piştî rêzgirtinê endama Desteya Ciwan û Werzîşê Mercan Bozan nirxandinên Rêber Abdullah Ocalan anîn ziman, got, Karê herî baş ku ciwan dikin erk û berpirsyariya rêxistinî demokratîk ava dikin, divê ciwan destpêkê bi nasameya xwe û rastiya çanda xwe bijîn. Piştre sînevîzyonek li ser jiyana Rêber Ocalan û komploya navnetewî hate nîşandan. Beşdaran têkildarî mijarê jî nêrînên xwe anî ziman. Konferans bi encamnameyekê bi dawî bû. Encama konferansê ji heft xalan pêk tê û tê de tê gotin, Heya Rêber Abdullah Ocalan fîzîkî azad bibe em ê têkoşîna xwe bilind bikin û divê birdoziya Rêber Ocalan li her derê pêk were. Li her derê komploya li ser Rêber Ocalan û tecrîd were şermezarkirin û têkoşîn were xurtkirin. Em wekî ciwan bi têkoşîna Elî Çîçekan, Bi têkoşînê bikin û heta Rêber Ocalan bi fîzîkî azad bibe jî em ê têkoşîna xwe bidomînin. Malbata girtî bi navê Mehmet Emîn Çam ê 72 salî xwest ku tavilê were berdan. Rewşa Mehmet Emîn Çam ê 72 salî di lîsteya girtiyên nexweşên giran a ÎHAD'ê de ye, her roja ku diçe girantir dibe. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiyê, BDP, yê Sêrtê yê berê Mehmet Emîn Çam bi îdiaya di nav Meclîsa Bajêr ya KCK'ê de ye di 12 Kanûna 2022 de hatibû girtin, piştî deh mehan hat berdan. Piştî cezayê hate birîn ji aliyê Dadgeha Bilind ve hate erêkirin, 14 Adara 2022 de dîsa hat girtin. Yekê Nîsana 2022 surgunî Girtîgeha Tîpa T ya Qubînê kirin. Malbat û parêzerê Mehmet Emîn Çam di ê ku di mejiyê wî de ûr heye, diyar kir ku mafê wî yê dermankirinê tê astengkirin û roj bi roj rewşa wî jî xerabtir dibe. Hevjîna wî Naîme Çam herî dawî hevjînê xwe di meha Nîsanê de dîtibû, li ser rewşa wî axivî. Riya ku tê de hatî şaş kir. Çû rexê dî, nikaribû. Roma ku ew der ne cihê tê tu dûr de diçê. Wilo rê şaş kir. Yanî hişê wî nîna. Vêjim 73 salî ye. Û nexweşî wî hene, ewkê wî hene, Xwedê cîha jî kirine guhê wî dîsa ku dengê me nake. Êdî kêlan dibêjin, dibêje wila destê min tavizin, lingê min tavizin, em kam bi rê ve herin. Wilo hevalî digot hevalê min erî min dikin. Yanî hevalê wî cilê wî dişon, hevalê wî destekê didinê de. Yanî ne ji hevalî bin ke yanî nikarê îş bike. Însanê 73 salî ça bike? 73 salî ya. Ez ê bêjim Xwedê nikarê îşekî jî bike, nikarê. Can em dikiro tu çawa cile xwe bike. Bêjim Xwedê ne ji hevalên bê baş e, hevalên baş in. Wallah em çi dixwazin, em bêjin xitiyar e, nexweş e, ev nexweşiyê wî hene, ew kê wî hene neyê hepsê ye, ê pevana berdin. Em wê dixwazin ku berdin wallah. HBDH'ê Ulaş Bayraktaroğlu bi bîr anî got divê em li her qadê faşîzmê têk bibin. Komîteya Rêveberiya HBDH'ê Fermandar Ulaş Bayraktaroğlu bi wesîleya salvegera şehadeta xwe bi bîr anî. Di daxuyaniyê de hat gotin, di nehê Gulana 2017 de hevrê Mehmet Kurnaz bi nasnav Ulaş Bayraktaroğlu fermandarê leheng ê têkoşîna înternasyonal ku li Rojava li dijî çeteyên DAIŞ'ê yên barbar di eniya parastina gelên herêmê û cîhanê de cih girt, nemir bû. Em wî bi dilsoziya xwe ya bi mîrateya bi rûmet ya têkoşînê re ji me re hiştiye bi bîr tînin. Hate destnîşankirin ku pêdivî bi milîtanên mîna hevrê Ulaş Bayraktaroglu yê fedekar bi cesaret û însiyatîf heye û hat gotin, Em dikarin êrîşên dijmin tenê bi şopandina riya ku hevrêyên me yên pêşeng ji me re vekirine û bi têgihîştineke rast û bi bicihanîna mîrateya ku ji me re hiştine vala derxin, bi vî rengî em dikarin têkoşîna şoreşgerî geş bikin. Mîna hevrê Fermandar Ulaş divê em her qada têkoşînê veguherinin cihên têkbirina faşîzmê û li gorî perspektîfa şoreşa yekbûyî tev bigerin. Rojnamevana di bin tecrîdê de Esra Solîn got rojnamevanê tê îlegalîzekirin. Nûçegihana Ajansa Mezopotamya Esra Solîn Dal û Mehmet Aslan û rojnamevan Erdogan Alayumat 23 Nîsanê li Stenbolê hatibûn binçavkirin, 26 Nîsanê de jî ji ber nûçeyên ku çêkirine û hevdîtinên bi çavkaniyên nûçeyan re û parvekirinên li ser medyaya dîjîtal bi îdiaya endamtiya rêxistinê hatin girtin. Esra Solîn Dal ku ji roja hatiye girtin li Girtîgeha Jinan ya Bakirkê di hucreyeke yekkesî de ye. Ji ajansa xwe re nameyek şand. Esra destnîşan kir ku hemû tiştên ku wekî sûc jê re pênase kirine tev ji nûçeyên ku wê bi xwe çêkirine û hatine weşandin. Got bi vî awayî xwestin rojnamevaniyê îlegalîze bikin. Min 27 Nîsana 2024 an anîn girtîgeha Bakirkoy. Bi şev gava ku bi awayekî asayî lêgerîn kirin, gardiyanan di bin navê lêgerîna berfireh de lêgerîna tazî li min ferz kirin. Gava min Lêgerîna tazî got sûc e û min qebûl nekir jî ji min re gotin ev ne ya tazî ye û pêşmalkeke reş ya emeliyatê dan min bi vî awayî lêgerîna tazî li min ferz kirin. Esra got ji roja ku ez anîme vê derê ez di hucreyeke yek kesî de tême tecrîd kirin, min gelek caran pirtûk xwestin lê hê jî nedane min û ji bo derbasî qewişê bibim jî min du caran daxwaza me nivîsand Lê ne bi devkî ne jî bi nivîskî tu bersiv nedane min. Qedexeya derketina derve ya 20 rojnamevanan nehat rakirin. Danişîna doza 20 rojnamegeran ku di çarçova lêpirsîna Dozgeriya Komara Amedê de 16 Hezîrana 2022 yan hatibûn binçavkirin û hinek jê demekê girtî man, Piştre jî hatibûn tehliyekirin. Îro pêk hat. Danişîn li çaremîn Dadgeha Cezayê Giran ya Amedê hat lidarxistin. Rojnameger Serdar Altan, Rohat Bulut, Mehmet Şahîn Servet Yen, Kadîr Bayram, Elîf Öngör, Esmer Tunç, Bêrîvan Karatorak, Ömer Çelîk û parêzerên wan Resûl Temûr, Salîh Tekîn, Serdar Çelebî, Rozerîn Şahîn, Emîn Özsahar, Canan Atabay û Mihemed Tepanci di daniştînê de amade bûn. Komeleya DFG Rojnamevanên Dîcle Firatê jî û Komeleya MKG Sandîkaya Rojnamegeran ya Tirkiyê Dîsk Basinîş nûnerên Punto 24 û gelek rojnamegeran jî doz şopand. Di danişînê de li parastina Bêrîvan Karatorak û Serwet Yen ku îdianameya wan bi dosyayê re kiribûn yek hate guhdarîkirin. Rojnamevanan îfadeyê xwe yên li dozgeriyê dubare kirin. Îtirafkarê bi navê Umît Aqbiyik jî hate guhdarkirin. Rojnamegeran jî îfadeya xwe yên berê dubare kirin û daxwaza beraeta xwe kirin. Şandeya dadgehê biryar da ku îmzeya rojnameger Bêrîvan Karatorak were rakirin, qedexeya derketina derve ya rojnamegeran bidome û ji bo îadekirina malzemeyên hatine desteserkirin jî nivîsên pêwîst bine nivîsandin. Danişîna wan taloqî 19 Mijdarê hat kirin. Ji rewşenbîrên Kurd û Amazîxî panela li ser Neteweya Demokratîk Akademiya Zanistên Civakî Abdullah Ocalan bi rewşenbîrên Kurd û Amazîxî re bi riya online panelek pêk anî. Gelek siyasetmedar û mamosteyên zanîngehan û nûnerên saziyên civakî beşdar bûn. Berpirsê gelê Amazîxî Eman Elweşahî li vê derê axivî, got pirsgirêka herî mezin ya li pêşiya gelê Amazîx û gelê Kurd têkoşîna yekgirtî ye. Divê raya giştî ya cîhanê têkoşîna her du gelan bibîne û destekê bide wan. Nivîskar Ebdulwehab Biran jî axivî. Got erdnîgariya Kurdan di navbera çar welatan de hatiye parvekirin û sînorên sunî çêkirine. Ev sînor li pêşiya gelê Kurd astengiya herî mezin e. Gelê Kurd fikra neteweya demokratîk bi dest xistiye û teqez e wê bi ser bikeve. Serokê Partiya Lîbo Fethî Xelîfe jî got divê gelê Kurd û gelê Amazîx bi têkoşîna siyasî re têkoşîneke xurt ya dîplomasiyê bimeşînin. Salih Muslum jî diyar kir ku Ebû Muslum El Xoresanî Kurd e û ew bû serkêşê fethên Îslamî ber bi Hindistanê, mixabin berdêla wê bû kuştina wî. Ji bo vê jî divê gelê Kurd û gelê Amazîx yekitiya xwe ava bikin û têkoşîna xwe xurt û dijwar bikin. Aktivîsta TJA'yê Dîdem Acabey got bi polîtîkayên şerê taybet tundî û qetilkirina jinan didome. Dîdem Acabey têkildarî polîtîkayên şerê taybet û tundî û qetilkirina jinan axivî, da zanîn ku desthilatdariya AKP-MHP ji 20 2015 heta niha di pratîka şerekî piralî de ye û got dixwazin jinan ji bîra kolektîf qut bikin û şerê psîkolojîk û polîtîkaya jibîrkirinê bikin jiyanê. Desthilatdarî hem li Kurdistan hem jî li Tirkiyeyê dixwaze jinan û civakê ji bîr û baweriya wan qut bike. Aktîvîsta TJA'yê îşaret bi polîtîkayên qirêj jî kir û got di encama van polîtîkayên şerê taybet de cardewan leşker û polîs berê xwe didin jinan. Di bin navê evîn, zewac û romantîzmê de jin hedef tên girtin, ev bandora polîtîkayên şerê taybet e. Aktîvîsta TJA'yê Dîdem li ser rewşa Rêber Apo û tecrîdê jî ev peyam da, Desthilatdarî dixwaze têkiliya gelê Kurd û jinên Kurd bi Rêber Apo re qut bike, ji bo vê jî şerekî topyekûn dimeşîne. Lê heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk neyê wê şer bi dawî nebe. Pazdeh Guranê nêzîk dibe xebatên cejna zimanê Kurdî dest pê kirin li Wanê. Xebatên ziman û bernameya 15 Gulanê di salekê de berê tê got hat gotin di salekê de 250 şagirtên ziman mezûn bûn. 15 Gulanê roja cejna zimanê Kurdî îsal li dijî qedexeyan û daxwaza perwerdeya bi zimanê dayikê wê bi berxwedanê bê pêşwazî kirin. Rêvebera Navenda Komeleya Lêkolîna Ziman, Çand û Hunerê ya Wanê Arsîsa Evîndar Akbulut bi minasebeta rojê axivî. Got divê her roj û her saet bibe kurdî. Evîn anî ziman ku ji bo dewlemendiya zimanê kurdî polên xwe vedikin û xwendekaran di van polan de kom dikin û bilêv kir ku gel bi her awayî xwedî li zimanê xwe derdikeve. Got, Bi vî awayî em dixwazin ku zimanê me hîn bêtir dewlemend bibe û ji ber vê yekê jî em kar û xebatên xwe yên ziman dimeşînin û şagirtên xwe kom dikin. Evîndar da zanîn li komeleyê qursên wan di asta destpêkê de dest pê dike heta asta mamostetiyê didome. Di her polê de herî kêm 15 kes hene. Bi giştî di nava salekê de perwerdehiya 250 xwendekaran xilas bûye. 80 xwendekarên wan jî li ser bi riya onlaynê perwerde dibînin. Evîndar li ser plansaziya 15 Gulanê jî ev agahî da. Ji 13 Gulanê wê pîrozbahiyên me dest pê bikin û heta 19 Gulanê bidomin. Em dixwazin wê hefteyê bikin Roja Zimanê Kurdî. Bi pêşengiya jinê wê meşa me ya ziman hebe, pêşbirk jî wê hebe û em ê belgeyên şagirtên ku polên xwe qedandine bidin Wê bername bi şahiyan jî biqedin. Evîn got, Wek gelê Kurd ji bo xwedî derketina li zimanê Kurdî dibe ku em xwedî li sazî û dezgehên xwe jî derkevin. Bi vî awayî li her derê kar û xebatên saziyên Kurdî bikin. Tu li ku derê dibî bibe divê perwerdehiya zimanê Kurdî bikî û xwedî lê derkevî. Gelê me bi zimanê xwe heye. Sîhê Gulanê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hilbijartinên xwe cihî hene. Ji bo 121 şaredariyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê hilbijêr biçin ser sindoqan li ser vê bingehê Kongra Star piştî ragihandina tifaqa xwe ya bi PYD'ê re Li bajar û bajarokên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest bi pêşhilbijartinan kiriye. Li gor danayên Kongra Star li 74 bajarên mezin, bajar, navçe û bajarokan 83 namzetên jin bi awayekî demokratîk ji hêla jinan ve hatin hilbijartin. Li Qamişlo û heşt navçe û 25 bajarokên wê 33 namzet, li Hesekê jî li deh navçe û 24 bajarokên wê 25 namzet, li Kobanê li şeş navçe û pênc bajarokên wê 11 namzetên jin li gel pênc navçeyên Şehbayê jî pênc jin bi pêşhilbijartinên ku jin dengê xwe dane hatine hilbijartin. Li Reqayê li sê bajaran 14 bajarokan 16 namzetên jin, li Dêra Zorê li pênc bajar û 21 bajarokên wê jî 18 jin hatin hilbijartin. Dîsa li du bajarên Minbicê jî li gel pênc bajarokan şeş jin û li sê bajarokên Li sê bajarên Tebqa û şeş bajarokên wê jî neh namzetên jin di pêşhilbijartinê de hatine hilbijartin. Li Minbicê jî 144 xwendekar bi şahiyekê mezûn bûn. Beriya salekê 144 xwendekaran di dewreya çaran a li Peymangeha Amadekirina mamosteyan dest bi perwerdeyê kiribûn. Xwendekaran di nava salekê de beşên zimanê îngilîzî, jeolojî û pedagojî perwerde dîtin û bi serkeftî xwendina xwe qedandin. Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Minbicê bi boneya bidawîbûna dewreyê şahiyek li dar xist. Piştî şahiya xwendekaran mezûn bûyî hatin xelatkirin. Her wiha Desteya Jin a Efrîn Şehbayê jî ji bo jinên ku zarokên wan hene dikarin rihet bixebitin ji bo zarokan kreşek vekir. Kreş 25 Nîsanê li navçeya Til Refat bi navê Baxçeyê Zarokan hat vekirin. Endama kreşê Valentîn Bekir got em bi riya lîstokan zarokan fêrî xwendin û nivîsandinê dikin. Êrîşên rejîma Îranê yên li hemberî kolberan berdewam dike. Li gor zanyariyan ji serê meha Gulanê ve li deverên sînorî yên bajarê Bane û Seqiz ên Rojhilatê Kurdistanê çar kolberên Kurd di encama gulebarana rasterast a hêzên Îranê de jiyana xwe ji dest dan. Yekê Gulanê kolberê bi navê Hêmin Ehmedî li devera sînorî ya Bestamî ya girêdayî Seqizê di encama gulebarana hêzên Îranê de jiyana xwe ji dest da. Duduyê Gulanê kolberê bi navê Celal Suhrabî yê ji gundê Tajanî yê ser bi Bane ve li devera sînor ya Surkêwî ji ber guleya hêzên rejîmê jiyana xwe ji dest da. Pêncê Gulanê kolberê Kurd yê bi navê Eta Rustempûr yê xelkê Seqiz li sînorê Hengejal ê Bane di encama gulebarana Hêzên rejîmê de jiyana xwe ji dest da. Heftê Gulanê jî kolberê Kurd bi navê Mihemed Qadirî yê ji gundê Şûwe yê girêdayî Bane li devera sînor ya Gelesûr ji ber êrîşa hêzên Îranê jiyana xwe ji dest da. Li gor heman zanyariyan di encama van êrîşan de jî du kolber birîndar bûne. Li gor amarên fermî ji destpêka serê salê ve 31 kolber û kasibkarên Kurd ji aliyê rejîma Îranê ve hatine qetilkirin, zêdetirî 200 kolber jî birîndar bûne. Rejîma Îranê derhênerê Îranî Mihemed Resûlof bi cezayê girtîgeh û qamçî ceza kir. Derhênerê navdar yê Îranî Mihemed Resûlof fîlmê wî yê dawî dê di Festîvala Fîlman ya Kanê de were nîşandan. Ji aliyê dadgeheke Îranê ve bi pênc salan cezayê girtîgehê hate cezakirin. Parêzerê Resûlof Babak Pakniya di peyama ku li ser X'ê weşand de diyar kir ku derhênerê ku di festîvalên navnetewî de gelek xelat wergirtine, bi cezayên mîna girtîgeh, qamçî û pere hatiye cezakirin û dest danîne ser mal û milkê wî jî ev biryar ji aliyê medya fermî ya Îranê ve jî nehate ragihandin. Parêzer Pakniya ragihand ku dadgehê heşt sal cezayê girtîgehê daye ku pênc sal ji wan tê bicihanîn. Got ev ceza di îtirazê de di dîrokeke nediyar de hatiye rêkirin. Di meha Gulanê de li başûrê Rojavayê Îranê avahiyek hilweşiya bû, di encam de 40 kes birîn miribûn. Derhênerê 52 salî Resûlof bi hinceta teşwîqkirina protestoya li dijî vê bûyerê di tîrmeha 2022 de hatibû girtin. Piştî vê trajediyê komek sînemagerên Îranî bi pêşengiya Mihemed Resûlof nameyek vekirî weşand û bang li hêzên ewlekariyê kirin ku Li pêşberî hêrsa neteweyî ya li dijî gendelî û bêkêriyê yên berpirsiyaran çekên xwe deynin. Festîvala Fîlman ya Kanê ya 77mîn ku wê 14 Gulanê li başûrê Fransa dest pê bike, fîlmê nû yê derhênerê Îranî ya bi navê The Seed of the Sacred Fig, Tovê Hejîra Pîroz li bijareya xwe zêde kir. Derhênerê Îranî di sala 2017 de li Kanê xelata Amun of Integrity Mirovê Rastiyê û paşê jî di sala 2020 de jî xelata The Devil Does Not Exist wergirtibû. Resûlof di sala 2023 de wekî endamê juriyê ji bo Kanê hatibû vexwendin, lê belê ji ber qedexeya rêwîtiya derveyî welat nekarîbû tevlî bibe. Slovenya, Malta, Îspanya û Îrlanda wê dewleta Filîstînê nas bikin. Di serî de Îrlanda û Îspanya hinek welatên endamên Yekîtiya Ewropa xwe amade dikin ku 21 Gulanê Filîstînê wekî dewlet nas bikin. Medya fermî ya Îrlanda RTE News ragihand ku di têkiliyên navbera Slovenya, Malta, Îspanya û welatê wan Îrlanda de mijara weke dewletekê naskirina Filîstînê hatiye bidestgirtin. Hat destnîşankirin ku ev welat li benda dengdana ku dehê Gulanê li Komîsyona Giştî ya Neteweyên Yekbûyî bê kirin ku ev dengdan bibe sedem Filîstîn bibe endama tam ya Neteweyên Yekbûyî. Di 22 Adarê de her çar welatan ragihandibû ku qebûl kirine ku pêngava destpêkê ya ji bo weke dewletekê naskirina Filîstînê bavêjin. Hêjayî gotinê ye ku ji sala 1988 ve ji 193 welatên endamên Neteweyên Yekbûyî 139 welatan Filîstîn wekî dewlet nas kiriye. Medya Îsraîlê got Tirkiye careke din îxracat erê kir. Malpera nûçeyan ya Îsraîlê Globes ragihand ku Tirkiye îxracata bi bihaneya şerê Xezayê ji bo Îsraîlê rawestandibû carek din erê kiriye. Malperê Malpera aboriyê Globes rayedarên Wezareta Bazirganiyê wekî çavkarî nîşan dan. Got Enqerê ji bo jinûve destpêkirina tedarîkkirina malzemeyên înşaatê yên ji bo Îsraîlê bi demkî destûr da. Li gor nûçeya malperê biryar piştî civîna heştê Gulanê ya navbera rayedarên payebilind ên Wezareta Bazirganiya Tirkiyeyê û rayedarên payebilind ên bazirganiya Îsraîlê hat dayîn. Globets dawî de got, Wezareta Karê Derve û Wezareta Aborî ji bo girêdana xwe ya demdirêj ya Îsraîl wê têkiliyên xurt bi Yewnan û Qibrisê re deyne bi vî rengî û bandora bazirganiya Tirkiyê ya li ser Îsraîlê jî kêm bikin. Maç bitiyor. Şampiyon Amedspor. Şampiyon şampiyonluğunu ilan ediyor. Nûçeya dawî guda nêja bernameya merasîma Kupayê ya Amedsporê diyar bû. Amedspor ya ku di koma sor ya Lîga Duyemîn ya TFF'ê de bû şampiyon bû şampiyon wê di yazdeh Gulanê roja Şemiyê saet li hevdan bernameya merasîma Kupayê li dar bixe. Merasîm wê li Stadyuma Tahîr Elçî bê kirin. Hunermend Xêro Ebas, Azad Bedran, Perwîn Çaxar, Bajar, Helîm Omerî, Şiyar Berwarî, Dêje Ramazan Karakaş û Jehr Mar ew ê derkevin ser dikê. Em bi vê nûçeyê xatirê xwe ji we dixwazin. Bimînin di xweşiyê de. Taraftar kendini tutamıyor, bırakın tutamasın. Bu şampiyonluk Şeyh Musa adanıyor. Efsane kaptan Şeyh için bu şampiyonluk sonuna kadar hak etti Amedspor. Şimdi biz duracağız, biz susacağız ve taraftar konuşacak. Sonuna kadar hak edilmiş bir şampiyonluk. Mesut Bakkal hoca adını altın harflerle kazıdı bu şampiyonluğa. Ve işte taraftar sahada. Bırakın sahaya insinler çünkü bunu sonuna kadar hak etti Amedspor taraftarı. Yeşil, kırmızı, beyaz. Şu anda Diyarbakır, sadece Diyarbakır da demeyeyim daha doğrusu. Doğu bölgesi yeşil, kırmızı, beyaza bürünüyor. Şu taraftarların heyecanına bakın. Kim burada olmak ister? Amedspor taraftarı sonuna kadar bunu hak eden taraftar bu görsel şöleni bizlere izletiyor. Maç bitiyor. Şampiyon Amedspor.